Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja û bi rûmet li her cih û devera ku lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser kar û xebata Yekîtiya Rewşenbîran li Şehbayê rawestin. Gelo rewşenbîrtî tê çi wateyê? Rola rewşenbîran di civakê de çi ye? Rewşenbîr dikarin guhertin û veguhertinên çawa di civakê de bidin avakirin, ber bi ku ve bibin? Her wiha Yekîtiya Rewşenbîran li Şehbayê çawa xwe rêxistin dike, mekanîzmayê wan î kar bi çi awayê ye? Aliyê din astengiyên sereke yên ku di kar û xebatê wan de derdikevin çi ne? Her wiha plansazî û projeyên wan yên pêşerojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî Yekîtiya Rewşenbîran li Şehbayê, em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftûgo bikin, temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mîvanê me yê yekemîn birêz Mihemed Beko, Hevserokê Yekîtiya Rewşenbîrên Şehba û Efrînê birêz Mihemed Dûm bi xêr hatine. Her wiha em bi xêratina mêvana xwe û duyemîn ew jî helbestvan û endama Yekîtiya Rewşenbîran xwendekar Rozîn Dodo, birêz Rozîn hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel birêz Rozîn de dest pê bikin. Birêz Rozîn niha beriya ku em têkevin nav kar û xebata Yekîtiya Rewşenbîrên Efrîn û Şehbayê, em destpêkê hinekî têkevin Rewşenbîrtî, yanî rewşenbîrtî tê çi wateyê, rewşenbîr dikarin di civakê de bi çi erkê re bin, kerem bikin. Di serî de em dikarin bêjin spasiyên me ji temaşevanên me re hene, em temaşevanên xwe em dibêjin hûn bi xêr hatin û em Qenata Rojava jî Kalana Rojava jî em spas dikin ku yanî ev derfet da me em di vê bernameyê Dengê Şehba de amade bibin. Niha jî em ê têkevin ka wek te gotî rewşenbîr tên çi wateyê di rewşenbîr Mesela em dikarin wateya wê çi ye? Rewşenbîr yanê bi xwe wek dibên rewşenbîr mirov dikare her tiştekî rewşen yanê wê rewşê ku pê re tê jiyan dike rewşa ku ew mirov, ew civak, ew kesayetê de jiyan dike yanê wê rewşê di bîrê xwe de diçîne, di bîrê xwe de bi hizrê xwe, bi fikrê xwe dikare bi her awayî, bi her şêweyî rewşenbîr wê bûyerê wê rewşê xwe bi derbirînê ji civakê re. Yanê rewşenbîr jî yanê dikare her tiştekî bike. Yanê civak bingeheke bingeha civakekê li ser piyê wê rewşenbîrê ye. Yanê rewşenbîr dikare wê civakê bigînê pêşerojê. Tiştê ku civak bigînê cihekî bilind em dikarin bêjin rewşenbîr e. Rewşenbîr Meselen yanê rewşenbîr bi pênûsê xwe yê herî zêde navdar e, bi pênûsê xwe û lênûsê xwe navdar e. Rewşenbîr di wê pênûs lênûsê xwe de jî meselen çi fikrê wî, çi di bîrê wî de heye di birê wê pênûsê derbirînê. Lê ema li kêlek wan jî cûreyên yanê ku rewşenbîr fikrê xwe belav bike, bîrê xwe Belav bike pir e ne mesela em dikarin bêjin wek helbest heye, şano hene, bi rêya nivîsandina pirtûkan. Bi rêya şevbuhêrkan dikarin rewşenbîr wê fikrê ku rakiriye derbirînê. Yanî bi her şiweyî dikare bi govend be an bi stran be an bi dîlan be bi her tiştî rewşenbîr dikare bi her şêweyî dikare ji civakê re tiştekî ragihîne. Yanî em dikarin bêjin jî ino rewşenbîrtî yanî barê rewşenbîrtî jî giran e. Barê rewşenbîrtî jî pir giran e ji ber ku yanî em bêjin wê pêşeroja civakê çavê civake li wê li benda wê fikrê rewşenbîr e ku tiştekî ji civakê re biafirîne, ku tiştekî ji civakê re pêş bixe, çavê civakê li wê tiştî ye ku yanê li benda wê rewşenbîrtî ye ku bisekinê. Yanê dagirkerî jî helbet li hember yanê dijmin jî li hember rewşenbîran jî yanê pir têkoşîn dike û rewşenbîr jî li hember wê tiştî jî radiwestê li hember wê tiştî jî hew jî tekoşînekî pir mezin didê. Yanê bi xwe jî yanê rewşenbîr jî yanê dikare pirsgirêkê wê civakê jî çareser bike, dikare civakekê pêş bixînê, civakekî zana derxînê yanê bi her tiştî yanê rewşenbîr dikare her tiştîkî ji bo wê civakê bike. Belê baş e. Em ê herin gel birêz Mihemed. Mamoste Mihemed niha te dî birêz Rozîn jî qalê kirî yanê rewşenbîrtî mirov bi kurt û kurmancî dikarê bêjê ew kesê ku xema civakê xwariye, kesê ku barê civakê hildidê ser milê xwe wek dibê têdikoşê, diwestê da ku çareseriyekê ji pirsgirêkên civakê xwe re peyda bike. Bi nêrîna we rewşenbîrtî hîn daha feretir tê çi wate? Kerem bike. Temam, destpêkê em silav û rêz ji hemî temaşevanên ku ê ku me temaşe dikin ser vê ekranê û spasî ji bo Qenata Rojava ê ku ev derfet dayî me îro em rewşenbîrtî û erkê karê rewşenbîran û erkê ku ser milê Yekîtiya Rewşenbîra dikefê ji gelê xwe re parve bikin. Yanî rewşenbîrtî wek Hevalê me Rûzîn jî gotiye, helbestvanê me gotiye, barekî pir giran li ser milê rewşenbîr e. Yanî eger em têkevin destpêka dîrokê, belkî mê pênasekirina rewşenbîrtiyê di wê demê de ne wek niha bê. Yanî destpêka dîrokê em bên demê ku mirovê Homo sapiens sapiens ew Homo sapiens Neanderthal destpêka fikirandina xwe de rewşenbîrê wê serdemê ne wek rewşenbîrê niha ne. Di destpêkê de demê însan fikiriye di wê serdemê de em bên demê çalmîş çû kirî yanî çû kirî destê xwe û xwe pe parastiye hew însana rewşenbîr bû li gorî wê serdemê. Di serdemê kevirî de wê însanê ku çûye ew amûrên Dihe amûrên kevirî çê kirine, em bêjin kêre, ge sehne, ge kevçiye, ge çî se, pêdiviyên civakê ava kiriye, peyda kiriye, ew wê demê de rewşenbîr bûye. Di demê pirsgirêkê civakê wê demê de li gorî fikrandina xwe, li gorî hizirandina xwe kanî pey çareser bikira. Di demê piştî wê de em bêjin di serdemekê birçîbîn de çêbû, kesê ku çûyî lêgerîn kirî, şoreşa çandiniyê ava kirî, di wê demê de hew rewşenbîr bû. Rewşenbîr bû ji ber ku pirsgirêkê civakê li gorî wê serdemê peyda ava yanî pirsgirêk çareser kir, çareserî jê re dîna. Êdî Piştî wê jî em bêjin demekî din hat, serdemekî din hat, em bêjin di Kopeklî Tepe de, em bêjin destpêkê de rewşenbîr wa însanê ku zimanê nîşanî, luxetê li Bakurê Kurdistanê luxetê li îşara, Xirabrebşkê de luxetê li îşara dest pê kir. Zimanê nîşanî yanî di wir de dest pê kir, heger ne ji wan base Ogerêt nikanî ebcediya yekê ava bikira. Ebcediya yekê 2500 sal berî zayînê li Ogerêt hatiye avakirin. Heger ne ji Kopeklî Tepe bû, ne ji Xirabreşkê bû, ne ji rewşenbîrê wê demê de bû, em bêjin Ogerêt nikanî ava bikira. Û heger Ogerêt jî ava nekiriba, di wê serdemê de ebcediya yekêm ava nekiriba di Rojhilata Navîn de, îro Ewqas ziman bi pêş nediket. Yanî rewşenbîrê niha li ser pişta rewşenbîrê destpêkê. Xwe îfade dike û xwe diafirîne. Mirov dikare bêje wek kaniyekê diherike yanî. Rewşenbîrtî her tim pêşketin e. Rewşenbîrek li ser pişta rewşenbîrê berê xwe îfade dike û pêş dixîne. Her rewşenbîrek ditê tiştekî nû bi xwe re derdixe. Her rewşenbîrek dê em bêjin tiştekî nû ji bo civakê ava dike. Lê emanî car cara jî rewşenbîr jî tê xeniqandin, tê fetisandin ji ber ku li hember desthilatdara tê sekinandin. Her tim rewşenbîr rêya çewt qebûl nake. Rewşenbîr binêre desthilatdar zulmetiyê dikin bi derheqê civakê qebûl nake. Yanî rewşenbîr ne rewşenbîr em bêjin ne tenê wan însanê wela em bêjin serdema kevirî çi tê dihebî û serdema em bêjin çandiniyê çi tê dihebî û piştî wê em bêjin çi çêbî di dîrokê de yan jî meselen kijan însana em bêjin wek feqiyê têran çi ya zikirî û çi nivîsandî ne rewşenbîr ne hewa. Rewşenbîr Wa însanê ku xuluq dike pirsgirêkê civakê çikanê çareser bike. Çi siyasetmedar be, em bêjin çi hunermend be, em bêjin çi muzîkvan be, dibê ke em bêjin însanekî hêsinkar be jî wek Kawayê hêsinkar pirsgirêkê civakê di wê demê de, di wê serdemê de çareser kir, li hember Dahak êk zalim sekinî, Ew rewşenbîr bû di wê demê de. Di serdemê niha de jî rewşenbîrên niha ê ku pirsgirêkên civakê çareser dikin em karin bêjin wek birêz Abdullah Ocalan feylesofekî nû ye. Piştî em bêjin Descartes û Nietzsche û em bêjin Marx û ê berî wan derketine ev di vê serdemê de serokê Apo, Rêber Apo wek rewşenbîr e. Bi dehan pirtûk ava kirine Fikirkî nû ava kiriye ji bo serdemekî nû. Ji bo pirsgirêkê civaka Rojhilata Navîn çareser bibe. Yanî heger tu çiqas bigere belkî fikirkî wek wî ji pirsgirêkê Rojhilata Navîn çareser bike tu nabînî. Di Rojhilata Navîn gihîştî de tu çiqas fikra bigere ya em bêjin hişk bawer in. Ya em bêjin radîkal in, ya jî netewperest in, ya jî resmalî ne. Ema ti kesî ji bo civakê xebitiyê wek Rêber Apo, wek Mazlûm Dogan ê ku Rêber Apo bi nav dike rewşenbîrê mezin, ti kes wekî wan di civakê re rewşenbîrtî nekiriye. Belê. Baş e. Mamoste Mihemed niha te jî qalê kirî, birêz Rozîn jî qalê kirî. Demekî rewşenbîrtî erka herî mezin dikeve ser milê kesên rewşenbîr. Kesê ku xema civakê xwariye, kesê ku dikare pirsgirêka çareser bike. Yanî wek dibe çarçoveya him ya fere de jî him di çarçoveya teng de jî mirov dikare bi vê manê îfade bike. Niha em werin têkevin hinekî ser Kar û xebata Yekîtiya Rewşenbîrên Efrîn û Şehbayê îro di warê penabertiyê de wîn wek Yekîtiya Rewşenbîran li Şehbayê çawa xwe rêxistin dikin, mekanîzmayê we yê kar bi çi awa ye? Niha destpêkê berî em têkevin mekanîzma kar, ez hinekî dîroka Yekîtiya Rewşenbîran, avakirina wê çawa bû? Wek piştî Şoreşa Rojava ê 19 Têrmihê 2012 li dar ket. Zate piştî wê gelek sazî hatin avakirin. Em bêjin Rêveberiya Xweser 2014 hate avakirin. Piştî wê jî sazî wek zincîr bi hevdu re hate avakirin. Yek jê Yekîtiya Rewşenbîran. Yekîtiya Rewşenbîran wê demê ê Efrînê di Efrînê de hat demezrandin 2016 li Efrînê hat damezrandin konferansa yekê piştî wê 2017 konferansa duyemîn li Efrînê hat darxistin. Lê emanî piştî wê mala dijmin xerab e yanî te dî Efrîn hat dagirkirin û em mecbûr bûn çawa gel hat Şehba Goçberî Şehaba bû. Piştî 2008 rewşenbîrên Efrînê jî neçar man hew jî derkevin. Ji ber ku ê yekem tê armancgirtin ji milî dijmin va rewşenbîrê yanî. Ji ber ku kesê rewşenbîr ê ku ziman bi pêş dixe, ê ku dibistana li pêş dixe, ê ku civakê bi rê ve dibe hew gotina me niha behsê kirî. Rêxistinkirina civakê ji ser erkê rewşenbîra ye, milê rewşenbîrtiyê ye û zanabûna civakê jî ew jî ser erkê rewşenbîra ye. Yanî yanî demê em hatine Şehba careke din belkî di kampên dinyayê de her tim dibezin nan, av, xwarin, Pêdiviyên jiyanê dibezin wan tiştî em bên li kinca digerin, li cila digerin, li tiştî digerin çawa xwe jiyan bikin. Ema rewşenbîrên Efrînê demê hatine Şehbayê berî bezîn pirtûkan. Pirtûk hinekî di nav mala de kom kirin. Hinekî di nav xiraba de kom kirin. Te dî li Şehbayê demê em hatine jî hinekî rewş herêmekî şer bû, xiraba bû, her tiştek teqle bû bû yanî. Ê ti ke ti derê di nav carna nav mayîna de, nav teqîna, nav qumbila de ti derê pirtûkan kom dikî. Gelek pirtûk hatin topkirin. Pirtûkxane li ser demê de di kampa serdemê de hat vekirin. Rewşenbîra carekî du xwe topî ser hev dikirin, komî ser hev dibûn, hev di kom bûn û ji niva dest bi karê xwe kirin. Yanî di mehan piştî goçberiyê de di ser di kampa serdemê de navendekî xwe hate vekirin. Di wir de jî destpêkirina rêxistinê bi carekî din ê rewşenbîra hate avakirin. Belkî me hinek rewşenbîr ê di Efrînê em bên mecbûr man li vir derkefin, em bên herin derbazî Helebê bin ya jî derbazî Cezîrê bin ya jî derbazî Ewropa bin ji ber ku Şehbayê alanekî teng e. Em bêjin destpêkê de dûrik 300,000 însan tê de yenî vê alanê em bên 20 kîlometr bi dehek kîlometr waqas însan tehemil nake ji ber wê hinek jê derketin. Ema rewşenbîr hineka israr kir gul kêlek gelê xwe bisekinin li vê derê gelê wan çawa bibe êl kêlek gelê xwe bin heyanî ku çareserîkê ji vê pirsgirêka gelê Efrînê re jî bibînin. Yanî rewşenbîr di hundirî Yekîtiya Rewşenbîrê de zaten xwe çawa ew dikin, bi rêxistin dikin di komîtê di wê hene. Bên hevserok in û di bilî wê de jî komîte hene. Hinek komîte em bên komîta malî heye, komîta ragihandinê ê elam heye, em bên komîta şopandinê heye, komîta arşîf heye, komîta perwerdê a meslekî heye. Yanî komîta em bêjin ê meslekî em bêjin ser alîkar dibe bi kesê ku meraqê rewşenbîrtiyê, meraqê nivîsandinê ye, dixwaze hinekî xwe pêşxîne bi wan re dibe alîkar. Em bêjin komîta şopandinê rewşa çandî hinekî dişopîne, em bêjin ê malî zat dereyî ye, ê ragihandinê hemî çalakiyên Yekîtiyê em bêjin textiye dike û radigihîne û komîta çalakiya jî bi taybet heye. Ser meselî komîta hinekî xwe bi rêxistin dike û zaten milî wê de jî her endamek, her rewşenbîrek xwe bi yekîtiyê ve girê dide yanî. Bi vî şêwazî yekîtiya rewşenbîra xwe bi rêxistin dike. Baş e. Em ê werin gel Birêz Rozîn. Birêz Rozîn te dî niha wîn him xwendekarên dibistanê ne jî wîn him endama Yekîtiya Rewşenbîrên Efrîn û Şehbayê ne jî. Niha eger me re bipirsê wîn wek Rozîn çawa te Yekîtiya Rewşenbîran nas kir, tu çawa bûye endama vê yekîtiyê? Yanê bi xwe jî yanê rewşenbîr yanê cihê rewşenbîran jî yanê cihekî di nav civakê de pir bi cewher e. Yanê bi xwe ez wek xwendekar yanê min di dibistanê de kar yanê xwendin xwe dikir. Yanê helbet dibistan jî pir tişt yanê fêrî me jî dike yanê di alê fikrî de jî û yanê di alê zanistî de jî. Yanê bi di şehba de wek heval Mihemed diyar kiriye yanê Şehba rewşekî pir koçber e. Yanê rewşekî penabertiye de jiyan dike. Ema li hember vê tiştî jî. Em radiwestin yanê vê navenda rewşenbîran, navenda rewşenbîrên Efrîn û Şehba jî yanê bi rê hevserok mamoste Mihemed û herî zêde jî mamoste Rûken ew jî hevserokê rewşenbîra ye yanê bi rêyê wê min nas kir yanê wê ez fêrî cihê rewşenbîra kir yanê di min de yanê di min de Yanî wê berhema hebî yanî wê tişta di min de hebî ku yanî min ez helbestan dinivîsînim. Ez wek zarokekî Efrînê yak ciwanekî Efrînê ez helbestan dinivîsînim yanî wê rewşê ku em tê de jiyan dikin min helbest dinivîsandin. Birê mamoste jî wê ez beşdarî yanî nav refê rewşenbîran kirim. Yanî hêşt ku ez zêdetir di nav wê cihê rewşenbîran bi pêş bikevim. Ez zêdetir fikrê xwe bi pêş bixim. Meselen wek mamoste diyar kiriye bi rêya perwerdeyan, bi rêyê şevbuhêrkan, bi rêya yanî wê mamoste wê pirtûkên ku berhev kirine, berhev kirine, kom kirine di vê rewşê asteng de me yanî mirov ez min ji wê tiştî yanî ez pir fêr bûm, hîn zêdetir min xwe pêş xist û hîn jî ez xwe pêş dixim bi rêyê yanî vê navenda rewşenbîran yê ku hatiye vekirin. Ama ruxmî astengiyan, ruxmî her tiştî ku bi ser me de tê, em em wek rewşenbîr em qet na ranawestin yanî em karê xwe berdewam dikin. Yanî rast e ku dagirkerî derfetê nade me yanê em ku di navendê de her tim kom bibin, her tim em weke hemî civakan, hemî dewletan em jiyan bikin, em rolê rewşenbîran rewşenbîran tam mafê wê bidin em nikarin lê ema li hember wê jî em li yanê li kêleka vê rewşê asteng em xwe pêş dixin yanê rewşenbîr di yanê em di vê şehba de di vê rewşê asteng de Rewşenbîr yanê em karê xwe ranawestînin. Yanê di her milî de, di her cihî de, di her cihî de yanê meselen rewşenbîr di ber karê xwe meselen yê malê re meselen em bi nivîsandinê xwe qet dev jê bernadimisin. Em dikarin bêjin jî yanê wek hemî kurd em dizanin em wek kurd em yanê me tam mafê xwe rewşenbîrtî di jiyanê de me nebiriye. Meselen em dizanin rewşenbîrên derve meselen Bi pênûsê xwe herî zêde, bi nivîsandina xwe bi zimanê xwe navdar in. Ema em gelê Kurd rewşe dema yanî heya ku rewşenbîrtiya gelê Kurd derbazî nivîsandinê bê ev tişt pir asteng bû. Em dizanin di dîroka Kurd de jî yanî gelê Kurd xwe bi çi parast? Xwe bi rêya axaftinê parast, bi rêya çîrokan berhemên me, bûyerên me bi rêya çîrokan derbasî. Rast e yanî bi bi rêya çîrokan bi rêya wêjeyê devkî derbasî nifşên nû bû û yanî heya ku em gihiştin vê astê rojê îro em bigihîjin vê nivîsandinê jî yanî hinek kêmasiyên me hene ji ber vê rewşê nivîsandinê jî yanî ev tişt asteng bû berhemên me gelek dihatin şewitandin wêjevanên. Rûzîn em ê werin ser taybet ser Keda te di hundir rewşenbîrtiyê de em ser wê zêde bisekinin. Niha wek Rûzîn dema te derbazî Yekîtiya Rewşenbîran bûye yanî te berê helbest dinivîsand lê li wê derê tu fêr bû, fêrî nivîsandina helbestê bû. Yanê bi xwe ez demê hîn em biçûk bûn hîn di demê Efrînê de yanê ez derbasî çandhunerê jî dibûm. Di wê derê de hindek min tişt nas dikirin. Li dibistanê jî meselen min helbest ji pirtûkên dibistanê min werdigirtin min bi yanê min bi hestên xwe wê helbestan digotin. Ema hîn di Efrîn de ez hîn di wê demê de bûm. Ema piştî vê rewşê Efrînê dagirkerî bi ser Efrînê de hat, êrîş bi ser Efrînê de hat, em koçberî vê derê bûn. Ema hîn hestên me zêdetir hat şikandin. Em ez wek demê wê demê ez zarok bûm yanê pir tişt di zaroketiya me de hat şikandin. Niha temenê te çend e? 18 salî ez niha. Wê demê demekî tu 12 salî bû. Erê rast e. Hîn refê şeşê bûm. Ema vê tişta jî vê rewşê Efrînê jî hêj ku hîn hêzekî ji wê zêdetir hem min re çêbibe. Ez Ew hestên te tu di helbestê de. Erê. diderbirînî? Rewşenbîrtiya xwe ez bi rêya helbestan derbirînim. Bi hîn di wê demê de artax gihîştim vê astê, gihîştim vê rewşê Efrînê, min bi artax helbest me bi xwe dinivîsandin. Herî zêde helbestên xwe jî derbarê rewşê Efrînê de bû, koçberiya Efrînê, astengiya ku gelê Efrînê di vê rewşê de dîtiye em derbazî vê nivîsandinê bûm. Artax min gorî xwe hestê ku li gel me heye min derbirand. Piştî wê jî ez derbasî rewşenbîran bûn, hîn rêbaza nivîsandina helbestan zêdetir min nas kir û hîn û hîn jî ez nas dikim bi rêya mamosteyan. Yanî destpêkê wek hopî bî, yanî wek hîwayê li cem te bî, ema demê te derbazî Yekîtiya Rewşenbîra bî, di wê demê de bi awayekî profesyonel tu fêrî wê bûye. Belê rast e. Yanê rewşa yanê demê ez derbas bîm jî yanê min pir tişt nas kir. Yanê tiştin di rewşenbîr de heye demê ku mirov destpêkê hin pir kes hene bi çavekî biçûk li rewşenbîran dinêrin lê ema demê ku yanê mirov derbasî wê rewşenbîrtiyê bibê yanê mirov dikê jî xeyalekî pir mezin yanê fikrê mirov Xeyalê mirov hîn berferehtir dibe di rewşenbîran de yanê bi rewşenbîr jî yanê bi xwe bi herî zêde divê ku bi rêya xwendinê pirtûkan bi rêya meselen em yanê mirovê ku nikare pirtûkan bixwîne dikare di nav civakê de fikrên ji fikrên pir mezin ji civakê jî bigire. Ji tecrûbeyên civakê. Tecrûbeyên civakê ji Bûyerên ku li derdorê te diqewimin di yanê mirov têkê wê hişê xwe yanê hîn zêdetir dibe ser bifikirê yanê meriv digihîje pir armancan û mirov pir textîta pîşê xwe dîdinê pir hedef û mirov dîdinê yanê pir tişt di rewşenbîra de me re nas dike. Belê baş e em ê herin gel birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha we beriya ku em werin jem birêz Rûzîn te dî we qala perwerdeyê kir yanî perwerdeya meslekî. Di hindir Yekîtiya Rewşenbîr de perwerdeya meslekî bi çi rêbazê wîn dimeşînin? Warên ku wîn tê de perwerdê didin endaman kijan wara ye? Her wiha kesên ku didin xwedî çi taybetmendiyan e û kesê ku tên gel we temenekî wek dibê diyar heye an tine kesê ku bixwazê kî bixwazê tê tevlî we dibe. Spas. Yanî Yekîtiya Rewşenbîran sate ciyê rewşenbîrtiyê û ciyê wêcevantiyê jî. Yanî me got yanî rewşenbîr ne tenê wêcevan e. Rast e wêcevanî beşik li wê ye. Em bêjin rewşenbîrtî me berê got me got siyasetmedar imkîn rewşenbîr e. Em bêjin mamoste ê ku îbda dikê, xuluq dikê, rêya civakê, rêya zarokan pêşkêş diyar dikê jê re a cotkarê ku berhemên wî û nû hebin, tiştinî nû, pirsgirêkên civakê çareser dikê, civakê têr dikê ew jî rewşenbîr e. Ema derbarî wêce de perwerdeyên meslekî derbarî wêce de hinekî çêdibin. Em bêjin bi xwe hinekî hin ciya de wek semîner tê dandin û di hin ciya de jî wek perwerde tên dandin û hin ciya de jî wek nîqaş tê kirin. Yanî tam giştî ne perwerde ye. Niha em bêjin carina hinek endam dixwazin em bêjin fêrî çawa tu çîrokê binivîsînî. Meraqê xwe ser hene, eşqê xwe jê re hene. Dixwazin çawa Cûreyên çîrokê bi tevayî. Çîrokê çawa binivîsînin, cûreyên wê çi ne, em bêjin mekanîzma wê çi ye. Di wê demê de tu derê mamostekî em bêjin asta zanîngehê qedandiye, di de wêce qedandiye, tu vê re îtîfaq dikê tu tînê hinekî perwerdekî bi wî rengî bidê. Ema em nabêjin êkê ber wan ve binivîsînê, tenê rê û rêbaz bi wan re ew bikê. Hin çarçoveyê nivîsandina wê. Carna jî em bêjin wek Hinek çêrûk hene nîqaş li ser wê werê kirin. Yanê tu kê tînê wê demê de hinek rewşenbîr li hev tût dibin. Wek em bêjin nîqaş li ser wê çêrûkê ya jî ser wê pirtûkê, ser wê berhemê, ge helbest, ge kijan cûreyê nivîsandinê bê tê ew tê nîqaşkirin. Wê zêdetir em bêjin derbazî civakê dibê. Yanî. Mesela dest berî vê bi demekê me hemleyek çê kir di Şehbayê de di ser madeyê hişbirê. Civakê zane bikê. Yanî erkê rewşenbîr û esasî civakê zane bikê. Li dijî madeyê hişbirê hemlak me dest pê kir ew hemle hîn berdewam e. Gava yekê, pêngava yekê ji hemlê em bêjin bi dayî bû, di dibistana de bî, di hinek navçe de xelas bû, eman em kê derbazî hemî komîna bibin. Em bêjin hinek semîner hene mesela em bêjin ser ziyana înternetê. Yanî înternet arta çiqasa civakê Bandorê neyînî li civakê dike. Bandorê li ciwana dike, bi taybet ciwan. Bi taybet ciwan û jin çiqasa bandorê lê dike wê demê de tu derê pişî civakê bi rêkî semîneran tu wan fêr dikî. Em bêjin di rewşa goçberiyê de meselen di rewşa goçberiyê de nexweşî pir dibin. Ê kî vê şîrove bike? Ê kî van civakê zana bike, hişyar bike çawa xwe biparêze ji nexweşiyan. Nexweşiyên cor bi cor te dî zêde dibin carna. Yanî bi taybet îro em bêjin gelê Efrînê li vê derê di bin çadira de ye. Em bêjin kampa Serdemê, kampa Berxwedana, kampa Efrînê, kampa Vegerê, kampa Şehbe hinek kampên li vê derê hene. Ê tu bixwazî nexwazî yanî rewşê kampê bin kûn de ne wekî tu di hundira mala de rûnê ye. Tu çi qasa. Di havînê de germahiyê di zivistanê de serma ye. Çi qasa tu derfet û îmkaniyat cê re peyda bikê, emanê tu çi qasa bê jî kûn e. Di dawiyê de kûn e, di navberî kûn û kûn de jî yanî çend mitir hene, hinek nexweşî peyda dibin. Ê kî yê vî karî bike, kî yê vê ji vî gelî re bêjê xwe çawa biparizin, ew jî milê ser milê rewşenbîra tên. Yanî gelek tişt hene em bîn pirsgirêkê civakê di hundirî vî welatî de bi rêyê rewşenbîran tê dikevê milî semînara bi rêyê semînara tê dandin civak tê tewîyekirin. Yanî em bêjin di wê zêdetir me derbarê lîkolîna de meselen Kes hene meraq dikin, meraqê xwe hene lêkolîna çêkin ema nizanin çawa bikin, di ku de dest pê bikin. Demê berê xwe didin rewşenbîran, ê rewşenbîr wê demê de ji vê re dibî alîkar. Pirsgirêk cem wan heye, fikre cem wan heye ema nizanin çawa hûnin, çawa hûnin ser hev de. Wê demê de rewşenbîr, yekîtiya rewşenbîran Vê re dibe alîkar ku ew xwe bi rêxistin bike, tiştê ku di fikrê wî de heye çawa binivîsîne û daxe ser erê. Yanî vî şêwazî em bêjin yekîtiya rewşenbîra bi rewşenbîrê xwe re û bi kesê din ê derve dixwaze hinekî tişt ji bo civakê bike, rewşenbîr vê re dibe alîkar. Belê baş e. Yanê birêz Mihemed demek ke wî tenê ne di warê wêjevantiyê de yanê di milê nivîsandina helbestan bê ango çîrokan bê ango romanan bê dervayî vê tedî wek we qalê kirî ji bo hişyarkirina civakê li hemberî ziyanên înternetê, li hemberî madeyên hişbirê, li hemberî çawa ku xwe ji nexweşiyan biparêzê hûn bi vê erkî jî radibin. Belê baş e. Birêz Mihemed niha Berhemên ku tên jem we yanî wek nivîskar, nivîskartî yanî di çi çarçoveyê de ango di çi waran de berhem li gel we kom dibin di hundir Şehbayê de? Belê niha me got 2018 piştî koçberiya çêbû Efrîn hat dagirkirin navendekî nû di kampa Serdemê de hate vekirin Yekîtiya Rewşenbîra xwe li wir bi rêxistin kir. Bêguman wî navendî ne jî. Niha tenê di kampa Serdemê de navend we heye. Serdemê de niha em hesab dikin hinek pirtûkxaneyê din jî werin avakirin li deverê din. Niha tu Rifetê em hesab dikin yek were vekirin. Niha di wê demê de 2018 heta 2019 di salekê de 12 kutab, pirtûk, bi hev re hatin îmzekirin. Ew jî wek peyamek bî ji dijmin re. Di 23 sisiya de 2019 12 pirtûk bi hev re hatin îmzekirin li navenda Yekîtî Rewşenbîran. Ew pirtûk di wê demê de ê piranî em bêjin li ser rewşê şer bî. Li ser bûyerên ku di Efrînê de qewimî bîn. Di wê demê de ji ber ku hinekî dixwestin rewşenbîrên Efrînê peyamekî bidin dijmin. Di wir de cûrbecûr hebîn, em bên helbest hebîn, çêrok hebîn, roman hebîn, pirtûkên dîrokî hebîn, gelek pirtûk di wir de hebîn. Ema piştî 2019 gerek cûreyên dijî hatin. Yanî em bêjin wek em bêjin heta wek fêrkirina zimanan. Fêrkirina zimanê îngilîzî meselen wergerandina wê di kurdî û îngilîzî de hat hinek pirtûk li ser hatin çêkirin. Zaten berî vê jî bi demekê meha borî çar pirtûk bi hev re hatin îmzekirin û gelek pirtûk. Ji bo wê jî we şahiyek çêkiribû. Şahî hat çêkirin. Gelek pirtûk jî hîn di rêzê de ne hew jî ê werin îmzekirin. Lê ema nê Yanî tiştê astengiyê tê kişandin ji bo nivîsandinê derbaskirina pirtûkan ji milî Cizîrê hetanî vê derê hinekî pir zehmet e. Yanî hinekî hetan tu li wir bigînê vê derê yanî belkî me ji te re bêjin here sarûxa bibe, teyara bibe, nizam çi bibe, çi cûreyê sîleha û qirêciyê heye çi te re derbas belkî te re bî muxedîrat jî derbas ke ema te mê te dibî pirtûk ê disekinê. Derbaskirina pirtûka hinekî zor zehmetiyê pir tê kişandin. Ji ber wê jî. Çima taybet pirtûk hûn zehmetê tê? Ji ber ku pirtûk zanabûnê civakê yanî zimanê dayikê haqa sal in hatî qedexekirin li ser Efrînê te dî yanî û ser Kurda di Sûriyê de û çar welatiyê din jî hatibû qedexekirin yanî zimanê Kurdî qedexe bû. Te tîpekî kurdî te binivîsanda se belkî min te di hepsa re jî derba, di zîndan re jî derba. Dîwa qala pirtûka bi gelemperî kir ji ber wê yekê ez pirsîm. Rast e yanî yanî zimanekî hatibî qedexekirin eman hew zincîr hat çirandin yanî hat qetandin niha gelê me bi zimanê xwe dinivîsîne. Yanî em bêjin pirtûkên hatin nivîsandin wek te gotiye em vê şahiyê me li dar xistî de yek jî ê qewlên êzîdî bîn. Qewlên êzîdî jî belkî qedexe bî ji ber ku diya ola êzîdî jî qedexe ye yanî li va welatina olekî kurdî ye. Hinek helbest ewlikî kevnar e berî berî îslametî û berî yimkîn ew jî hebe. Berî olên yekxwedayî tevayî ye. Berî olên din heye. Kevnartiya vê heye. Ji ber wê jî hatibî qedexekirin. Yanî pirtûkên wê di qewlên wê hatibî qedexekirin. Yek ji wê qewlên êzidî pirtûk hatibî çapkirin, hat îmzekirin, şahiya wê hat lidarxistin. Li kêlek wê em bêjin wek ew ê mamoste Silêman Cafer bî hevserokê Yekitî Êzidiya niha. Li kêlek wê em bêjin pirtûkek hînkarî îngilîzî kurdî hatibû wergerandin hew jî ê mamoste Ruhay bî. Pirtûkên helbestî du du hatin şahiya îmzekirin jê re hatin û pirtûkên din jî corbecor hene yanî em bêjin ji hetan ji bo Wek me gotî yanî tu çawa xwe ji nexweşiya biparêzê ji wê jî hene, ê zanyarî jî hene û ê diroman jî hene. Gelek pirtûk hene yanî ê gotitên heta lîkolîn jî hene. Lîkolîn em bêjin ser rewşê berdanê di rewşa goçberiyê de pirtûkek wana jî hatiye nivîsandin û gelek. Ew bi kijan zimanî hatin nivîsandin birêz? Ew bi erebî hatiye nivîsandin. Hewê demê pêş de şahiya îmzekirin jê re were çêkirin. Ev pirtûkê te qalê kine hemî bi zimanê erebî bin lê kurdî tê hene. Piranî bi kurdî ne. Piranî ji ber. Wek qewlên êzîdî ew bi kurdî. Erebî ye. Bi tîpên erebî ye ema qewlên êzîdî hemî bi kurdî ne. Yanî tu zanê. Yanî êzîdiyayî bi xwe ûlikî kurdiyetî ye. Bi tîpên erebî ne. Ema ew qewl bi kurdî hatin bi kurdî hatî nivîsandin. Gelek yanî em bêjin cûreyê pirtûka de tên û Yekîtiya Rewşenbîra jî wan giya hembêz dike. Yanî heta pirtûkên dîrokî jî ditên, berhemên dîrokî jî hene yanî ew jî ditên, ew jî tên çapkirin. Ji me ev pirtûkên ditên derê dîwana wêje. Zaten tema hema dîrekt nare çap çapkirinê. Nirxandina wê tê kirin. Milî wêjeyî de, milî din de tê rêziman û rênûs. Yekitiyê rewşenbîra vî tiştî hemî vê muqabil dike yanî vê muqabilên medî. Heta çapkirina pirtûkan li ser milî yekitiyê tê çapkirin yani ew jî bê pere ye. Gorî îmkaniyet û derfetê hene yani gorî îmkaniyet û derfetê hene ew pirtûk tê çapkirin ji rewşenbîran re. Belkî me hinekî dereng bimîne carna carna zû tê çapkirin lê emanî di dawiyê de ê were çapkirin û bê pere. Ê bi vî rengî pirtûk yanî tê ewkirin, yanî gelek berhemên yekitî hatine yekitî rewşenbîra. Em bêjin di hetanê niha derdorî 40 pirtûkî zêdetir hatiye çapkirin. Ji dema 2018 û heta niha. Zêdetirî 40 pirtûkî yekitî rewşenbîra pê rabûye hatiye çapkirin. Belê baş e. Birêz Mihemed niha te dî li Şehbayê ne tenê gelê Kurd e, Pêkhateyên din jî hene, yanî ji birayên pêkhateya Ereb jî hene. Niha kesê ku tên Yekîtiya Rewşenbîro tenê Kurd in, lê Ereb jî hene. Te dî dolî beşdarbûna hel rewşenbîrên jin beşdarbûn bi çi rengî ye? Niha demê me got Yekîtiya Rewşenbîro ne destpêkê em hatin du kanton li vir hebîn. Kantona Şehba û Kantona Efrîn. Piştî wê her du kanton bûn yek. Demê her du kanton bûn yek rewşenbîr jî xwe wek rêxistinkirî her du bûn yek. Yani niha ê ku berê xwe didin Yekîtiya Rewşenbîr a endamên Yekîtiya Rewşenbîr a ji giya re. Yani ê Şehba jî hene, ê Kurd jî, ê Efrînî jî hene. Ama Şehba de Kurd jî hene, Ereb jî hene. Yani demê em dibîn Şehba pirik dibên wala Şehba gî Ereb in. Na. Niha ge tu kefê alanê Şehba, nîvî alanê Şehba Kurd e. Erê pêkhatê Ereb jî tê de heye ama Kurd jî tê de heye. Niha wek endamê Yekîtî Rewşenbîr a ê Kurd jî tê de hene Ereb jî hene. Helbestvanên nivîskar in Kurd û Ereb herdiya em hemêz dikin. Herdiya wek hevdi tên em bêjin xizmetî wan herdiya wek hev tê kirin. Ji ber ku netewa demokratîk dibê ku her du alî çiqas pêkhate hene giştî wek hev dibê, giştî xizmeta li wan tê kirin, derfetê ji wan re tên dayîn her giştî wek hev dibê. Di vir de jî di alanê Şehba ê biçûk de jî zate du pêkhate hene. Pêkhatê Kurd heye, pêkhatê Ereb heye. Gelek Kurdên gundên Kurda jî di vir de hene. Em bêjin wek Ehrezê, em bêjin Umhoşî, em bêjin Nêrebiyê gundên din hene. Di vir de pir gundên Kurda jî hene. Ê Kurd jî berê xwe didin me. Û ê ereb jî perê xwe didin me. Di her du mila de jî em hemêz dikin û berhemên wan jî tê nirxandin û tê derfet ji wan re tê. Bêguman rewşenbîrên jin jî hene ji pêkhateya ereb. Rewşenbîrên jin jî hene û ê mêr jî hene. Her dê bi her di karî hene. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Rozîn. Birêz Rozîn niha tu wek helbestvaneke bi bêguman tu bi zimanê kurdî dinivîsînî. Belê rast e, bi zimanê kurdî dinivîsim. Ji helbestvanên kurd yan jî helbestvanên cîhanê kê bandor li te kir da ku tu taybet derbazî qada helbestê bibê? Yanê bi xwe min berî vê jî yanê qalê vê tiştî jî kir. Yanê dibistan herî zêde dibistanê de yanê pir helbestvanên me Cegerxwîn, Ehmedê Xanî yanê ev helbestvanên me yên Kurd di demê min yanê refiyek du min rejîmê dixwand yanê bi zimanê rejîmê dixwand lê ema deme derbasî yanê zimanê xwe yê Kurdî bûm min zimanê xwe nas kir min wêjevanên xwe di pirtûkê de û helbestvanên xwe tê de nas kir, yanî herî zêde ew kes bandor li min kirin, yanî helbestvan Cegerxwîn be, Ehmedê Xanî be, yanî gelek helbestvanên me hene em dikarin rêz bikin, herî zêde van bandor li min kir ku ez bi zimanê xwe helbestan binivîsim. Ema yê ku derfet vê tiştî re min re vekir ku herî zêde derbasî bikim û yê ku pal da min dayika min bû jî, yanî ew jî jineke Misin weke jineke Kurd li kêlaka min sekinî ku. ez wek jin, wek ciwan ez xwe di vê refê de yanê xwe pêş bixim. Yanê helbestan jî ez bi kurdî dinivîsim. Yanê banga min ji hemî kes re jî heye ku bi zimanê xwe binivîse. Yanê em dizanin rewşê gelê Efrînê bi di nav rejîme de jiyan dikir, bi zimanê rejîmê dixwend, bi zimanê erebî. Ev tişt jî pir bandor li dayik û bavên me û li rewşenbîrên me jî kirin ku heya niha jî ev bandor heye ku meselen yanê gelek kes di vir de berhemên xwe pêş xistine bi zimanê erebî ne, pirtûkên xwe bi erebî ne. Meselen ku wek mamoste qal kiriye ku di vir de berî vê yanê berî vê yanê çend heyvan Perwerda ê çîrokan rêbaziya nivîsandina çîrokan vebû, ez jî beşdarî wê refê bûm. Min nas kir rêbaza nivîsandina çîrokan yanê rêbazê wê ku rewşenbîr wêjeya wê çîrokê binivîsê yanê tiştek pir xweş bû yanê me encam jî girt lê ema hinek kêmanî yanê astengî hebû ew jî di milê çi de bû yanê wek mamoste qal kiriye ku di milê pirtûkan de bû yanê me. Belê birêz Rozîn ew te dî birêz Mihemed qalê kirî niha wek Rozîn te dî tu hîn xwendekarek ciwan e îsal te wek dibê xwendina amadeyî te dawî kir tê derbazî zanîngehê bibê ango peymangehê bibê bêguman hêviyên we hene niha hêviyên te ji bilî yên xwendinê. Yanî ji bilî yên xwendinê ku tu derbas bibî wek tu dixwazî çi hêviyan pêk bînî yanî da ku tu bibî alîkar wek yek rewşenbîr ji bo civaka xwe ji bo civaka kurd ji vê rewşê rizgar bikî ji vê rewşê derxînî hêviyên te çi ne yanî tu dibînî tê di helbestê de vê civakê hişyar bikî rizgar bikî xeyala te çi ye? Xeyala min yanê herî zêde wêjeyê kurdî bû ku yanê yanê civakek bi zimanê xwe nas bike, civakek bi zimanê xwe bixwînê yanê yanê dê û bavê me vê tişta jiyan kirin hêviyê min jî pir mezin bû yanê ez pir kêfxweş im di vê rojê de ku ez bi zimanê xwe dixwînim û yanê ez fikrê xwe hestê xwe bi helbestan bi zimanê xwe dinivîsim yanê hêviyê me gelekî mezin e. Yanê ez dixwazim di pêşerojê de yanê ku hûn ciwan, ciwanên Efrînê, ciwanên Kurd, ciwanên yanê hemî deveran ku win xwe di vê bi zimanê xwe di vê milî de hîn zêdetir xwe pêş bixin, bi zimanê xwe li her deveran yanê rewşenbîrtiya xwe derbirînin. Yanê Yanî herî zêde ez vê tiştî hêvî dikim ku di civakê de yanî ciwan herî zêde em wek ciwan em pêşeroja civakê ne, em ciwan bingeha civakê ne, yanî ciwan jî di nav civakê de vê tiştê ku yanî wê tiştî ku li gel we heye di nav civakê de belav bikin. Yanî ez dixwazim herî zêde ino civakê bigihînim yanî tiştê ku dixwaze civakê bigihînim Armanca wê civakê ji vê astengiyan rizgar bikim, yanê em civakekî bigihînin weke hemî civakan ku di vê jiyanê de jiyan dikin. Belê baş e. Em ê herin gel Birêz Mihemed. Birêz Mihemed hêdî hêdî ber bi dawiya xelekê ve jî diçin. Niha em ê pirsa dawî ji we bipirsin. Wek Yekîtiya Rewşenbîrên Efrîn û Şehbayê Astengiyên sereke yên ku di kar û xebatê we de derdikeve çi ye? Her wiha projeyên wan yên pêşerojê çi ne? Spas ji bo vê bernameyê carek dem dibên. Yanî tabî di rewşa koçberiyê de û di mamoste ti herêmê jî zanê yanî herêmekî dorpêçkirî ye. Yanî em bêjin di milî bakur de çete rojane Ofîsa davên nav gel rojane em bêjin tirsa gef û gura li gelê me didin. Heta di vê rewşê koçberiyê de em dibêjin gelê me di bin kûna de ye, di bin çadira de ye. Yanî dewleta Tirk lê nagere. Dixwaze hîn li vê zêdetir koçber bike, dixwaze hîn li vê zêdetir li vir derxîne. Astengî tabî ê pir bibin. Yanî em bêjin di demê ku nivîskarek derit bin kûn da rûdinê, li kêleka wî zarokê wî ne, li kêleka wî hevjîna wî ye, yanî kûnekî çar metir bi pênc metra ye, tê de rûdinê û dinivîsînê. Ma me yê çawa binivîsînê? Yanî astengîkê herî zehmet rewşenbîr îdî milî nivîsandinê de dibînê. Di bilî wê de em bêjin yekîtiya rewşenbîra rewşa yekîtiya rewşenbîra jî wek rewşê rewşenbîrê yanî di vê derê de em bêjin wek me got yanî derbaskirina pirtûkan li vê derê hinekî zehmet e. Niha ew pirtûkê em bêjin berî vê bi du sala sê sala li Şilêrê hatine çapkirin belkî me hîn negihiştine vê derê. Yek jî em bêjin berhemê min bî mesela. Şilêr ew jî çapxane ye. Çapxane hatiye çapkirin ama derbaskirina vî milî hinekî zehmet. Yanî yek ji yek ji wê zehmetî tê kişandin derbaskirin. Çapxane jî li vê derê nîne. Çapxane li vir tune ye tu nikanê çap bikê û ê duduyê jî em bêjin mesela tikê lîkolînîkê bikê, tikê tikarekî bikê ê em bêjin wek jêder gerek in, meracî gerek in ê pirtûkên ku me di bin xaniya de derxistine têrê nakin. Ê demê ew jî têrê nakin tu neçar dimînî tu vegerê carna înternêt û tiştên din. Carna tu derê înternêt tu di înternêt de jî tiştekî nabînê. Rewşa înternêt jî xuya tê. Yanî li vê li vê şehbayê li em bêjin li rewşê koçberiyê de înîkî ew jî zehmetî tu dibînê tu di wir de jî tu nabînê. Ê zehmetî di wî milî de jî heye. Rixmî em bêjin Rêveberiya Xwesereg, em bêjin Yekîtî me û Rewşenbîra û ku girêdayî tev demê, Munazamat Mujtema Medenî, Tanzîmat Mujtema Medenî, rixmî ku hemî alîkariyê didin rewşenbîr û didin Yekîtîya Rewşenbîra, emanî zehmetî tê kişandin. Astengî tê kişandin. Yanî em bêjin carna rewşa Şehba de Gel li ber sermê jiyan dike. Vê zivistanê te dît yanî mehekê mehekê di mehe mirovan li ber sermê sekinî bûn. Ji ber ne derbaskirina mazotê. Ê ê wê demê de rewşenbîr jî wê wê zehmetiyê dikişîne. Ê zehmetiyên rewşenbîra wek zehmetiyê gel e. Wek zehmetiyê civakê ye. Civaka me û koçber di vir de çi zehmetiyê dikişîne, rewşenbîr jî ên di wî derbarê de para xwe jê heye. Lê em anî rewşenbîran ê vê derê gotin em ê li kêlek gelê xwe bisekinin. Em ê bi gelê xwe re bin. Heyanî gelê me Kova me çû em jî vêran. Rewşê gelê me çawa bû em jî li kêlekê wî disekinin. Hetanî roja ku ji niva vegerin Efrînê ser axa xwe, ser welatê xwe cîya. Belê. Birêz Mihemed di pêşerojê de wîn wek Yekîtiya Rewşenbîran plansaziyên we, projeyên we çi ne? Wek me gotî yanî di plansaziyê me hene. Niha demê pêş de hinekî şahiya îmzekirina pirtûka hene. Li bilî wê jî zatê me got pirtûkxane li Til Rifetê li bajarê bajarokê bajarokê Til Rifetê hema hema hatiye hazirkirin. Yanî vir û mehek din nare kêmî mehek din ê ew pirtûkxane ê were vekirin bi şahiyekê. Zaten ji helbestvana re jî em wek şevbêrka çalakî li dar dixin û li kêlek wê cevana em disekinin û her karekî yê li rewşenbîrtiyê de em pê re dibin. Li wê zêdetir em bêjin wek semîner em dikevin nav civakê. Me dînayî pîşxwe hemla mada hişbirê hîn em kê berdewam bikin. Li kêlek we semînerên me got ser înternetê û ser em bêjin cûreyên nexweşiyê ê ku di nav civakê de bela dibin parastina xwe jê biparêzin û gelek em bêjin semînerên din ê werin dandin. Gelek şahiyê werin darxistin, gelek çalakiyê werin darxistin, penêl belkî werin darxistin. Me ev gî dînayî pîşê xwe di pêlansaziyê me de di demê pêş de ê werin darxistin. Belê, baş e. Birêz Mihemed, mesaja we yî dawî çi ye? Mesaja me û dawî ji bo hemî rewşenbîran em dibêjin yekîtiya rewşenbîran ê ciyê ku em tê de bibin yek, ciyê ku em tê de kanibin pirsgirêkê civakê binirxînin û çareseriyê jê re bibînin. Ji bo civakê jî em dibêjin em ê li kêlek we bin heyanî em ji niva vedigerin Efrînê. Zaten em û civakê ve mesîrê me yek e. Em ku ve herin mesîrê me bi yek bê. Û em ê ser vê ser vê yekîtî kar û xebatê xwe bimeşînin û alîkar bin bi civakê re û ji rewşenbîrê xwe re. Baş e. Em ê werin gel Birêz Rozîn. Birêz Rozîn hema wek dibê bi nêv deqê deqekê wîn dikarin mesaja we yê dawî çi ye? Kerem bikin. Em ji civakê xwe re dibêjin em em her tim Em rewşenbîr, em ê bingeha we bin. Em yanê civa yanê çiqas dagirkerî were bingeha civaka me xira bike, em rewşenbîrtî em ava dikin. Rewşenbîrtî avakirin e. Em ê li kêlaka civaka xwe bisekinin. Ez ji her ciwanekî re dibêjim ku di der di milê înternetê de wêjeya xwe belav bikin. Zimanê xwe belav bikin û banga min ji dewletên biyaniyan re heye ku derfetê bidin me em bi pênûsê xwe, bi zimanê xwe em bikaribin hîn zêdetir xwe pêş bixin. Em em wek rewşenbîr em alîkarî çi kesî naxwazin ema em tenê derfetê ji we dixwazin. Em alîkarî em ê bi xwe bidin xwe. Em gel gelê Kurd em gelê berxwedanê ne. Yanê Li her deverê, li her deverê ku rewşenbîrên Kurd lê hene bi bila mafê xwe bistînin, tu carî ranawestin bi di yanê ew jî rewşenbîrtiya xwe weke me di vê rixm û zehmetiyê de berdewam bikin û ji hemî ger re ez dibêjim em rewşenbir em rewşenbîrtî ji her tiştekî ku hûn dixwazin em amade ne. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja qedirbilind dikin. Serkeftinê di kar û xebata we de dixwazin. Dawiyê de em carek din spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dixwazin. Belê temaşvanên me yê hêja û bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka îro li gorî dilê we bê. Ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.